Birêz Ebdilbaqî Yûsif gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Birêz Ebdilbaqî di derbarî serdana Serokê Fransa Emmanuel Macron ji Washingtonê re niha giftigo di nav her du serokan dibe di derbarî Rojhilata Navîn de bi taybetî di hundirê Sûriye de. Gelo li gor xwendina te wê veya encamekê bide ku hevbendiyeke di nav her du welatan çêbibe di derbarî Sûriye de ji bo bendkirina rola Rûsya, Îranê û Tirkiye di hundirê Sûriye de? Dema we baş bê, berî her tiştî berê hevpeymanek heye yanî hevpeymaneke navdewletî heye Amerîka û Fransa û Brîtanya ew tê de ne derbarî Sûrî û heya li Iraq jî. Di dema dawî de hinek tiştine nêzîktir çêbûn li derbarî Sûrî di navbera Amerîka û Brîtanya û Fransa de. Di behweriya min de ew bêhtir girêdayî ye bi rolê Rûsyayê li Sûriya di dema çûyî de. Rûsya ew hatina nav Sûrî xwest bike weke ferzenekê xwe bide xuyakirin û quweteke qutbekî navdewletiya hemberî Amerîka û bibe yanî ew rola Sovyetî caran pê rabe. Xelk bi wî rengî mamelandin li gel wêna bike yanî. Ji ber wê yekê Ew lêdana dawî a her sê dewleta dijî hin cihê Sûrî rast e, yek ji sebeb nû pêkanîna ew jehra kîmyayî bû, lê belê bêhtir jî name ji bo Rûsya bû, nû Rûsya gelekî ev dewlet Amerîka û dewletê Rojava pişt guhê xwe xistin, bi taybet Eger em mekzênin rolekî mezin êdî da dewleta hikûmeta Sûrî îro di mu'temerê Soçî de ew nerînê hatin derveyî nerînê Amerîka ew her pênc dewletê ku Amerîka û Brîtanya û Fransa li gel Siûdî û Urdun lev civiyan wekî nexşerêk bû ji bo Sûriya musteqbel. Lê li mu'temerê Sûçî bêhtir da xuyakirin û Rûsya li gel Tirkiya û li gel Îran ew nerînê wana pişt guhê xwe xistin û bêhtir çûna hevbendîkê bi Îran û Tirkiya bi Tirkiya re. Rola Tirkiya di Sûriya de gelekî zêde kir û me dît li Efrîn çi bi serê Efrîn hat. Tirkiye roj bi roj êdî gef li Amerîka xwendin. Ino ez ê biçim derbasî Minbic bibim. Ji ber wê yekê em dibêjim ev wê we gotî hev rengekî ji hevpeymanîke teng e di hundirûyê hevpeymanîkî fereh de wê gelek Tesîra wê hebe li dema werî Sûrî. Di vê giftigoyê de Serokê Amerîka Donald Trump anî ziman ku wê hêza Amerîka heya demek dirêjtir bihêle di hundirê Sûriye de. Ev ya tê çi wateyê wê gavek leşkerî nû hebe di derbarî Sûriye de, rola Kurda tê de hebe yan na? Bêguman rola Ferensa rolekî aktîv e û bi taybet Serok Macron. Lê belê erê rast e Trump digot ez ê xwe ji Sûriye vekişênim lê wekî xwendina dida xuyakirin xwe nakişênê. Bêhtir belkî propaganda ku ji bo ew hilbijarderê Amerîkî re. Ji ber ewî weke sozekî dabû spayê Amerîkî bikişênê. Lê weke gotî ew armancê ji bo hatin hê tewaw nebûye. Rast e di sedî de not DAIŞ wêran kirin. Lê anha DAIŞ careke dîtir bi wê kişandina hin hêzê Sûriya Dîmoqrat û çûne ber bi Efrîn de careke dîtir DAIŞ geriha. Mana wê ew tişt tewaw nebûye. Ya di do Yanî weke her du bi taybet Serok Macron da xuya kirin ino pêwist e. Istiqrarek di Sûriya de çêbibe. Pêwîst e sistêmekî siyasî li Sûriya bê avakirin, mafê mukewînatê Sûrî, miletê Sûrî tev bê parastin. Ji ber wê yekê ew pêwîstî bi hêz di dema werê de heye, hebûna van hêza di Di Sûriya de û di behweriya min de Ferensa wê bêhtir spayê xwe bêxê Sûrî de. Mumkin e hin li welatê Ereb e lê hemî jî wê di bin serokatiya Amerîka de bê. Fe tiştê dê xuyakirin inu mewdûê Sûrî ne weke hinek dibêjin nêzîk wê çareserî bibe. Na, mewdûê Sûrî gelekî dirêj e û mewdûê Sûrî di nerîna min de Wê girêdayî vê bi hin guhertinê di dema werê de di Rojhilatê Navîn de, ji ber Rojhilatê Navîn hin guhertinê fereh tê de hene ta îstiqrar çêbibe di deverê de û we tesîre tesîrê xwe yî xirab li berjewendiyê Amerîka û dewletê Rojava neke. Ji Kurda çi tê xwestin di derbarî rewşa nû de bi taybetî piştî ketina Efrînê û wê karibin çawa xwe amade bikin ger tiştek yan jî gavek nû di hundirê Sûriyeyê de bê kirin bi taybetî ji aliyê her du welatan Fransa û Amerîka? Li gor dîtina min Kurd fakterekî gelek giring in di Sûriya de. Û Kurd wekî hêzekî îlmanî ne. Di dema çûyî de hem beşê siyasî wekî Encûmenê Neştemanî Kurd hem jî weke tevdem hêzekî li ser erde û hêzekî wê yê çekdar heye û îro wek gotî beşeke ji hêzê Sûriya Dîmoqratî. Eva teva di xwe de xuya kirin, yanî di vî karê ha de ino hêzekî îlmaniye vekiriye li ser hêzên dîtir. Bêgoman ew ê karibin rolekî gelekî baş di musteqbelê Sûrî de pê re bin, lê belê pêwist e ev dewletê gewre ê mezin rolekî bidine Kurd. Eger rol nedine Kurd, Kurd bi tenê nikarin tiştekî bikin bi taybet ev dewletê herêmî wekî Tirkiye, wekî Îran, Sûriye heta Iraq jî. Ev dewletê hana wê riyê nadin. Me dît di dema referendûm de eva dewleta çi bi serê Başûrî Kurdistan anî. Îro jî me dît li Efrîn rêkeftinek kirin. Tenê Rûsya jî tê de bû. Mexabin Rûsya ya dibêje ez dijî tîror im, kete hin rêkeftin bi Tirkiya û Îran û Sûriya de, ew hêzê tîror niha cîbicî kirin li Efrîn, şûna şûna xelkê Kurd yanî. Bi rastî ev daxeke mezin e ji bo Rûsya. Ev dewletê dîtir em zanin dijminatiya Kurd dikin, qet qebûl nakin rolekî Kurd hebe. Fe ev tê xwestin ji Amerîka û Ferensa û dewletê dîtirî hevpeyman. Lê belê bi rastî hinek erk jî li ser şanê Kurd heye, li ser milê Kurd tê xwestin. Nû Kurd jî karibin di dema bê de li hevdû li hevvegerekê bikin. Ew nakokiyê navbera xwe çareseriya jê re bibînin. Eger va nakokiya çareseriya jê re bibînin û edibê belkî hin hêz yanî hin munezematê navdewletî karin rolekî wa hebê di nêzîkkirina va her du beşê kurdî de ew kat wê kurd Yanî karibin rolekî gelekî aktîv di warê eskerî de jî û di warê siyasî de jî arîkar bin bi guhertina wek gotî dîmoqrasî, wek gotî demana mafê mirov di rolekî wa hebe di musteqbelê avakirina Sûrî de. Belê. Birêz Ebdulbaqî Yûsif endamê Bîroya Siyasî ya Partiya Yekîtî gelek spas bo beşdarîbûna te, bimîne di xêrxweşiyê de. Spas bo we jî.